Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, silav û rehmet û bereketê Xwedê li ser we bin. Pisyara me heye ewro. Erê îtîkaf çi tişt e, şertê wê çi ne, dê li ser wê hindê rawestîn. Gelê xwişk û birayê rêzdar, destpêkê em pênasa îtîkafê bikin ka çi tişt e. Îtîkaf yanî rawestan yan girtina tiştekê. Dînê İslamê de îtîkaf çi tişt e? Ev ye ku insanek niyeta xwe bînitin li mizgeftekê da çend wextekî ev e çi kêm bît yan zor ku em bêjin nêzîkî 10 roja li mizgeftê da bimîniteve. İ'tikaf sünneti müekkede ye yani sünneteke gelek xêr e. Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê 10 roj dumahîka Ramazanê hemû cara li mizgeftê da tirawestiya i'tikafa xwe dikir. Vêca wek sünnet her musulmanekî evê sünnetê sax biket ew li mizgeftê da i'tikafê biket xêra vê gelek zor e çünkü insan xwe li dünya vê dikêş deve hemû wextê xwe dete îbadet û taetê Xwedê. Mezhebê me Şafiî da sê ruknêt wê şertêt wê tey ku i'tikaf durust bît. Ya êkê ew ye insan niyetê bînitin. Mesela ew dê çîte mizgeftê dê niyeta xwe înitin dê bêjit niyeta min e ez vê mizgeftê da i'tikafê dikem rawestim. Çünke eger ew niyete nehête kirin ew i'tikaf nahête hesêb kirin li mezhebê me da niyet gelek gelek mühim e çünke niyeta insaniye ibadet û adeta lêk cuda diketin ber wê hindê em dê niyeta xwe înin. Ya duwê ew ye ku ew li mizgeftekî da bihête kirin. Mesela ew li malekî da yan hucrekî da yan ciyekî tenha durust niye illa te bît mizgeft bît ew mizgefteke ku pênc wext nivêj li têne kirin heta dibêjin mescid yani li mizgeftê kiçketir cihek diş dihête kirin. Yani illa yan mizgeft yan jî mescid lêrê de ew i'tikafe tête kirin. Ya sêyê ew ye ku insanek li vê mizgeftê da îdî wextekê kêm yan wextekê zor ew ê mizgeftê da bimîniteve. Mezhebê Henefiya yê got en kêm te bît rojek bît zêde jimana 10 rojê dumahîka Ramazanê ne. Belê mezhebê me Şafiî eger insanek hema saetekî du saeta pênc saeta rojekî du roja sê roja yan 10 roja dê şêtin niyeta xwe li mizgeftê da bînitin bêjitin ez dê i'tikafê kem vê mizgeftê da durust e. Belê eger em bişin 10 rojê dumahîka Ramazanê em wê sax bikeynewe rastî gelek gelek xêr e çünke ev e sünneta pêxemberî em sax dikeyn. Belku gelek insanêt me dibêjin wellahî wextê me niye şolêt me zor in meşguliyeta me zor e ema em pêxemberê xwe bîne bîra xwe ew pêxembere yek bangxwaz bû insan dawetê İslamê dikirin İslam bû insana digot ya duwê ew ê ew pêxemberê me serokê dewletekî bê rêveberê musulmana bû rêveberê Medînê bû gelek cih dîke. Yan ew e serokê leşkera bê ku em bêjin eskerê ku eshabiyet pêxember fermande bû ev e ew pêxember li nav hemû şolana nav hemû şola da 10 roj dumahîka Ramazanê bi xwe cuda dikirin ibadet û taet li mizgeftê da dikir. Vêca em ji şên yani li wextekî eger. Em cuda bikeyn mizgeftê de, îdî ew e saetek bît, du saet bît, rojek bît, du roj bît, pênc roj bin, deh roj bin, mirov li mizgeftê de evê îtîkafê biket gelek gelek xêr e. Jin dişên malê xwe de ew cihekê ku bi xwe cuda kiribûn nivêjê ku her wextekî nivêja xwe lê dikin, Jin dişên lêrê de mala xwe de îtîkafê bikin eve bi wan durust e. Bo zalama ji te bît îlla mizgeftê bît, mizgeftê cihek dî cuda qebîl nabîtin îlla te bît mizgeftê bîtin. Evê ku îtîkafê diket niyeta xwe diînîtin wextê li mizgeftê de bû îlla hewceyiyeke gelek gelek zarûrî ne ku durust niye derbikewît ne ku îtîkafa wi dê betal bîtin. Xwedê Teala îbadet û taetê me li me qebîl biket. Gelê xwişk û birayêt rêzdar ew deh rojê dûmahîka Remezanê ya destê me bihêtin, eger em neşên îtîkafê ji bikeyn, îbadet û taetê xwe zêde bikeyn, zikr û tezbêhêt xwe zêde bikeyn, xwe li kelam û axutina dunyavê, ezmanêt xwe lê kêm bikeyn ya destê me bihêtin ew ezmanê bixemlînin, rizamendiya Xwedê û Pêxember e, da ku ew rojiya em digirîn Xwedê qebîl biket, da ew îbadet û taetê me zêdetir bît, Xwedê Teala bo me ew îbadetey qat qat zêdetir hisêb biketin, Xwedê îbadetê me bisulmana qebîl bît.